Belê temaşevanên hêja demeke dirêj e di nava Deryaya Spî de li rojhilatê Deryaya Spî alozî û krîzek di navbera Tirkiye û Yûnanistanê de li ser serweriya li ser avên deryayî heye. Ew krîz heta niha jî berdewam e. Wê îro di civîna Yekîtiya Ewropayê de, di civîna wezîrên bergiriya wê yekîtiyê de jî gotûbêj li ser vê yekê bê kirin. Sibe û dizbe jî civînên serok û serkirdeyên Yekîtiya Ewropayê heye. Dîsa yek ji babetan wê ev babet be. Recep Tayyîp Erdogan Serokkomarê Tirkiyê beriya kurtedemekê li Melezgirê got, Eger Tirkiye dibêje ez ê bikim, wê bike û wê berdêla wê jî bide. Gotineke gelekî metirsîdar e ji bo wê krîza ku niha di Deryaya Spî de heye. Yunanistan bi heman rengî bi piştgiriya temamê welatên Yekîtiya Ewropayê her roj dibêje divê Tirkiye gava xwe paş de bavêje, Tirkiye ketiye saheya me, ketiye ew devera ku di bin desthilata me de ye divê ji wir derkeve. Wê ber bi ku ve biçe, gelo dikare bigihîje radeya şerekî çekdarî? Eger gihîşte wê radeyê, hêza van her du welatan çi ye? Em ê niha ji we re bidine ber hev. Em ê ji budçeya leşkerî ya van her du welatan dest pê bikin. Tirkiye salane 19 milyar dolar budçeyê bo bergiriyê terxan dike. Li beramberî wê budçeya Yûnanê tenê çar milyar û 84 milyon dolar in ji bo karûbarên bergiriyê. Belê em ê binêrin ka hejmara leşkerên van her du welatan çend in. Tirkiye xwediya 735,000 leşker e li beramberî wê yekê Yunanistan 750,000 leşkerên wê hene. Ji van leşkeran çend çalak in li Tirkiyê? 355,000 leşkerên Tirkiyê çalak in di bin çekan de ne bo şer amade ne. 380,000 yedeka Tirkiyê heye di mesela hejmara leşkeran de. Li hemberî vê yekê Yunanistan xwediya 200,000 leşkerên çalak e. 550,000 leşkerên wê yê yedek hene. Yedeka Yunanê li hemberî a Tirkiyê gelekî zêdetir e. Çend tankên Tirkiyê hene? 2622 tankên Tirkiyê hene. Li beramberî wê Yunanistan bi tenê xwediya 1355 tanka ye. Di aliyê otomobîlên zirxî de jî Tirkiye gelekî li pêşiya Yunanistanê ye. Tirkiye xwediya 8777 otomobîlên zirxî ye, li beramberî wê yekê Yunanistan xwediya 3691 otomobîlên zirxî ye. Di aliyê topan de jî Tirkiye li pêşiya Yunanistanê ye. Tirkiye 2976 topên wê hene li beramberî vê yekê Yunanistan xwediya 1162 topa ye. Em bêne ser hêza asmanî. Tirkiye xwediya 206 balefirên şer e li beramberî vê yekê Yunanistan xwediya 187 balefirên şer e. Di aliyê helîkopteran de jî Tirkiye gelekî li pêşiya Yunanistanê ye. Xwediya 100 helîkopterên şer e, Yunanistan 29 helîkopterên wê hene. Em binêrin di aliyê giştî de çend helîkopterên van her du welatan hene. Tirkiye 497 helîkopterên wê hene li beramberî vê yekê Yunanistan xwediya 231 helîkoptera ye. Hêza deryayî çend e li van her du welatên ku qiraxên wan, kenarên wan dikevine ser Deryaya Spî. Li Tirkiyê 12 keştiyên bin avê hene li beramberî vê yekê li Yunanistanê bi tenê 11 keştiyên bin avê hene. Keştiyên şer Tirkiye xwediya 16 keştiyên şer e, li beramberî wê Yunanistan xwediya 13 keştiyên şer e. Hêza deryayî ya van her du welatan jî bi vî awahî bû, lê divê mirov ji bîr neke ku ev her du welat jî endamên NATOyê ne, her wiha li beramberî wê Yunanistan endama Yekîtiya Ewropayê ye û di egera şerekî de Yunanistan dikare Sûdê ji temamê hêza serbazî ya Yekîtiya Ewropayê jî bibîne.